Zêdetirî 100 serkirdeyên partiyên siyasiyên Kurdistana Îranê, çalakvan û bi dehan kesayetiyên Kurd di civîneke berfireh de li bajarê Bonn li Elmanyayê gihane hev û nêrînên xwe anîn ziman bi mebesta rêkeftinê li ser bername û platformeke berfireha hevbeşa Kurdên Îranê. Yek ji beşdarbûan Abdullah Hicab lêkoler û çavdêrê siyasî bû ku niha ew rastexwe ji Nerwîcê bi me re ye. Kekê Abdullah dem baş, spas bo demê we. Ev civîn bi biryara kê bû û çi karname yan platform ji re hebûn? Dema we baş, silav rêz bo we û bo bînerên hêja. Belê, wek we bas kir civînek bû ku tê de zêdeyî 100 kes ji çalakvanên siyasî û serkirdeyên hin partiyên siyasî bi taybet partiyên ku di navenda hevkariya hêzên Kurdistanî yanî Partî Demokratî Kurdistanê Îran ya Hizbî Demokratî Kurdistanê Îran û komele bûn beşdar bûn. Înîşiyatîv ya rêxistineke bêjin civaka sivîl a Kurd bi navê Rêxistina Cîhaniye Kurd bû ku hin çalakvanên siyasiye Kurd destpêşxeriya wî kirine lê bi awayekî giştî Hizba Komele, Partiya Komele bû ku hîmdar û piştîvanê sereke vê hereketê bû lê beşdar ji her alî bûn. Baş e encam? Niqaş hatin kirin. Encamek taybet jê derneket bilî ku niqaş hatine kirin. Hindek zêdetir ronahî kete ser ya bêjin tîş kete ser pirsgirêkên ku îro heyî. Ew şorişa jîna çi ye, bi çi awayî ser ket, erka rêxistinên siyasî çi ye, erka rewşenbîr û akademîsyenên Kurd çi ye, bi çi awayî dikarin bi hev re hevkariyê bikin. Lê di rojevê de nebû ku encamek cuda ji vê derkeve. Zêdetir derbirîn û ragihandina helwêsta partiyên siyasî û nêrîna hin akademîsyenên Kurd bû li ser rewşa niha û ku çi pêwîst e were kirin. Hinek layena gazinda kiribûn yan gazinda hebûn ku nehatine gazîkirin. Rast bû? Wek gazîkirin ji bo beşdariyê ez bawer im hemû alî hatibûn gazîkirin lê nek bi mafê wê yeksan yanî beşdarbûn di platformên axaftinê de giring bû ku di vir de rê nehatibû dan ku hemû partiyên siyasî beşdar bin bi awayekî Diyar birêveberên programê gotin ku hem Partiya Jiyana Azad a Kurdistan PJAK hem Rêxistina Xebat ya Partiya Xebat, Partiya Azadiya Kurdistan û Komele Hizba Komünîst Partiya Komünîst hatibûn gazîkirin, hatibûn dawetkirin. Lê wekû mêwan û ji xwe partiyên siyasî ne xwedî nêrîn in yanî wekû beşdar ne pêwîst e ku birêveberên van partiya wek beşdar bên bêyî ku mafê axaftinê hebe. Mafê axaftinê wan nebûn. Belê. Kekî Hecab ez ê pisyara hindê bikim kanî boçûneke giştî li ser rewşa Îranê niha ji wî konferansî ji xelkên beşdar çibû lê berî wêna min dixwest ez bipirsim piştî mesela şoreşa Jîna Emînî li Îranê mesela jinan derketiye gelek derketiye pêş. Rolê wan di vê civînê de çi bû û çi ji wan re dihat gotin û ji şoreşa jinan re? Ne li gor rewşê bû. Jin hebûn, jinên çalakvan hebûn, axaftinên baş kirin û xwe nava rêxistinên siyasiya Kurd, derveyî rêxistinên siyasiya Kurd jinên çalak hene, jinên bi twane hene, jinên ku şiyanê wan hene hene. Lê ne li gor rewşê bû, ne li gor vê hêviyê bû ku niha civak şoreşa jinê li Rojhilata Kurdistanê daxwaz dike. Ew yek li kêmasiyên hereketa Kurdî bi giştiye û bi taybet aliyên beşdar navenda hevkarî bi xwe jî bas dikin ku di vî alî de kêmasiyê wan hene, yanî aliyê beşdarbûna jina û diyarbûna jinan ji ber ku jinên wan yê çalak hene, jinên çalak di wan rêxistinan de hene, jinên rewşenbîr û têgihîştî û lêzan hene di wan rêxistinan de. Lê kultura siyasî ne ew kultur bûye ku heta niha wan jina bide pêş. Ew yek di kêmasiyê bû ku hane hate rojevê. Li derveyî vê partiyên siyasî dema tên û basî meselên siyasî dikin ji xwe dibê bi hev re diyalogê bikin. Ji ber ku şoreşa ku niha pêvajoyek siyasî ye. Pêvajoya siyasî ekterên siyasî dixwaze. Ekterên siyasî beşek hebûn beşek nebûn. Ew yek li kêmasiyan e ku hêvî dikim di pêşerojê de hindek rêçare jê re bîne dîtin. Keke Abdullah van van çend rojên borî me bi hîs cudahiyek gelkî mezin hebû di nêvbera du layanên sereke yên partiyên siyasî yên Rojhilat de ew jî li ser mesela ka eger wekû Îranî têkoşînê bikin di vê rewşa niha de yan jî wekû Kurd cuda yan jî bi hinek layanên taybet re rûnin yan ne. Yanî ew kêşe derket di vê civînê de yan ne? Veke kêşe ne lê veku veku pirs hene ji xwe du partiyên siyasî ne yenî navenda hevkarî ji du partiyan pêk tê Hizba Demokrat û Komele. Belê helbet di nêvbera her du de bû. Belê. Belê eger pirsgirêkek yanî eger hemû nêrînên wan wek hev be ji xwe dibine yek partî. Ew du partî ne du bingehên siyasiya cuda hene, du bingehên fikriya cuda hene, du rêxistinên cuda hene lewma jî gelek asayî ye ku nêrînên cuda hebin. Lê niha hin pirsên wekû prensîp hatine rojevê. Niha hewlek heye ku hewbendiyek ya hewpeymaniyek çêbe di navbera hêzên opozisyonê û beşek li van hêzên opozisyonê ew beşa opozisyonê ye ku nêrîna wan li ser demokrasiyê tiştek cuda ye. Pirsa wan ya sereke ev e ku rejîma niha here. Ew tiştekî giştî ye, gelek baş e jî. Lê çi tê ciyê wê? Niha ew hewl didin ku wisa nîşan bidin ku bo wan ne girîng e ku çi tê ciyê rêxistin Komara Îslamî. Muhim ew ye Komara Îslamî here. Li vir de nêrînên cuda hene. Lê ez bawer im diyalog jî heye bona hindê ku ew nebe pirsgirêkek cidî. Pêşerojê derêxe, pêşerojê eşkere bike kanê ew pirsgirêkê bêne çareserkirin an yê kûrtir bibe. Kek Ebdulezam tu nêzîkî layanên siyasî û partiyên siyasî yên Rojhelatî im agahdarî wê ne. Lê min dixwest bizanim têgihiştina te ya giştî. Ji bo têgihiştina giştî ya wan partiya ji bo rewşa niha Li Îranê û bi taybet jî şêweyê xebata û stratîciya Kurdan çawa bû? Bi nêrîna min hindek nêrîn ya bêjin lê nêzîkbûnekî hindek xweşbînane heye. Xweşbînane ku hinekî van ji realîzma siyasî hinekî dûr tê. Ez nabêjim wek rexne ez vê nabêjim. Lê ez wek rastiyek ku ez dibînim, wek ku ez dibînim, ez wek rastiyekê dibînim ku hinekî xweş bi xweşbînî temaşa dikin. Yanî rejîm li serûbendê ji navçûnê ye û Ji xwe ew karayê her bimeşe ew bi çi awayî kar bikin. Ya ku pêwîstî pê ye, ya ku ez dibînim niha pêwîstî pê ye, di demek nêzîk de pêwîst e ku diyalogek di navbera hemû partiyên siyasî bê cudatî. Hem partiyên ku di navenda hevkariyê de ne û hem jî partiyên ku di navenda hevkariyê de nînin bi hev re diyalogekê bikin. Ew diyalog carê niha dest pê kiriye lê negihîştiye astekê ku hêviyê bide me. Bi taybet diyaloga di navbera PJAK û rêxistinê de de Partiya Azadî, Rêxistina Xebat û Komeleya Hizbi Komünîst girîng in. Ewan ekter in, ekterên tevgera siyasiya Kurd in li Rojhelatê Kurdistanê. Dibe bi wan re diyalogek cidîtir hebe û dibe platformekê hevbeş hebe. Ew diyaloga dê bibe nabe plan ji bo wê diyalogê ji bo civîneke dî bi vî şêweyî yan firehtir heye yan ne? Diyalog bi awayekî cuda cuda dest pê kiriye vir de û wê de diyalog heye her nebe ew Ew qeşa ya bêjin ew bûziya sehola ku di navbera rêxistinên siyasî de hebû pêştir ew niha nemaye hinekî nerm bûye, nermiyek heye, hinek diyalog heye lê ew diyalog dikare xurttir bibe. Hêviyek wisa heye ku di pêşerojê de hewlek wisa bê dan bona hindê ku rêxistinên siyasî bi hev re diyalogeke cidîtir bikin û dîtinek ya hevdîtinek ya civînek hebe di navbera hemiya de. Ji xwe niha Planek heye bona hindek ku belku Newrozekên hewbeş ya Newrozên hewbeş bêne girtinê. Hindek mehên pêşiya me mehên pir li çalakî dibin. Ez bawer im dibe em hemû hewl bidin bona hindek ku rêxistinên siyasî li hev nêzîktir bibin. Abdullah Hicab lêkoler û çavdêrî siyasî ji Nerwîcê rastexwe bi me re bû. Gelekî spas. Spas bo we jî weşanek xweş.